Di nav jiyanê de, di nav heyatê de, di nav vê xirecira ya bajarên mezin de bêguman êdî meriv dev ji gelek tiştên muhîm meriv berdide. Yek ji wan tişta ye ku meriv dibêje her serê her tiştî de her çiqas tenduristî hebe jî lê dîsa di nav vê xirecirê de, di nav vê bazdanê de, di nav vê gengeşiyê de meriv hinek tenduristiya xwe jî îhmal dike. Tabî gelek tedawî, gelek îlac, gelek metod Bêguman derketine ji bo ku însan tedavî tedavî bibin. Bêguman gelek di dîrokê de mesela Loqman Hekîm derketin tedaviyên ku heya wê hingê bi aweya zanistî nedatin kirinê ewan dest pê kir. Tedaviyên yên em bêjin zanistî hene bêguman li xestexanê me, nexweşxanê me lê henek cara meriv tedaviya xwe meriv li nexweşxana meriv nikare bivîne. Ev vêne rastiyek e yanê wek bêjin zanist jî vê yekê dibêjin, pispor jî her wiha vê yekê dibêjin. Hinek ciya, hinek cara nebat, hinek cara giya, hinek cara av, hewa meriva baş dike. Hinek cara jî metodên dinê. Ca îro em ê behsa metodekî bikin, metodeka balkêş e. Ev metod ji Misirê, ji Çînê, ji welatên dûr bi sale ye, bi hezar sale ye her wiha tê kirinê. Lê hîdî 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 li Tirkiyeyê jî ev em bêjin metoda başkirinê, metoda ya tedawîkirinê jî ev yek jî tê kirinê. Navê wê refleksolojî ye. Navekî ecêb e, navekî zehmet e. Belkî îro em kurdî navekî lê deynin yani nizanim îdî. Em ê behsa refleksolojiyê bikin ka ev tedaviyeke çawa ye, bi çi awayê tê kirinê, kîja dikarin bi vê tedaviyê, kîja nexweş bi vê tedawiyê tê kirinê. Meriv yekser li dest û piya meriv binêre, meriv dikare bêje gelo ev nexweşîna te heye, ev heye, divê tu wisa bikî, wisa bikî. Gelo ka nizanim ji kirêcê re, ji tansiyonê re, ji şekir re dibe, nabe, tedavî heye tune. Em ê van yekan xeber bidin li gel doktorekî, li gel hekîmekî ku dildarê vê metodê ye ku însana dixwaze ku baş bike. Ji Diyarbekirê îro hate bû mêvanê min Doktor Mehmet Savaş îro li studyam hazir e. Koko bi xêr hatî. Nav xêrê de be. Ser çavar hatî. Ser çavê. Tu baş î rehetî înşallah. Rehmel miriye hûn jî baş in. Wey Xwedê ji te razî. Pêşiya destê xwe derxim her derê min dêşe. Em wisa nebêjin lê îro ji ber ku mesajên ku ji min re jî hatin hêjayê min vî fehm kir. Yanî kesên henek hene Ji vê tedaviyê piçek haya wan jî heye. Hinek jî hene herê. Wek min jî cara yekemîn her ê ku dibihîzin jî pir in. Rast e. Çek heme hinek ji wan re aşkere bikin. Ev çi ye? Refleksolojî çi ye? Ji ku derê hatiye? Di Tirkiyeyê de çi astê de ne em? Tedavî li gel me Kurda jî dibe nabe? Em behsa wan bikin. Dibe çawa na? Refleksolojî ji viya 12 hezar sal berê hebû. Heta 5000 sal berê jî Fîrawn bi xwe Vî tedaviyê girtiye. Fîrawn. Fîrawn erê. Çimkî mezelê wî de ew tablet derketin. Di van tableta de yazî dike yanî hem rê dide hem yazî dike dibê min vî tedaviyê ditiye min viya girtiye. Yalnız dibê pir tişkî baş e ji min re. Belê. Îja viya jî di hundirê destê kefa destê merva de mêze dikî tedaviya wî jî destê merva de û binê nigê merva de çê dikin. Sînir soniya uyarmîş dikin, dişînin ji mejî re, mejî jî çi daha görevayî hebe çê dike. Îja viya hema hema ser çi nexweşî tu bêjî, ka tu bêjî şekir re, tansiyon re, ji felçliya re, ji giştika re dibe vî tedaviyê. Zirara wî tine ye. Belê. Yalnız gerek ê zane bin van îşa bikin. Yani yoksa derve hene dibê em refleksolojî uzmanî de derin di sê saeta eğitima wan digirin têne. Yalnız viya me okula wî xwendiye. Belê. He. Viya okula wî jî li Belçika Bruksel Kapital Üniversitesiye. Xocê min dehebene ewkê İstanbulê ne ew jî. Min ji wan elmî me avay deh salê min de ye nav de me. Hêje me dixwazin vêje hîn bim. Niha mesela te got yan etkiyê wê tine. Yan etkiyê wî tine ye. Yanî çawa tine ye? Yeka bizanibe çêke ka mîde rehetsizlixî be ya da mîgren be. Vana giştkî tedavî dike. Belê. Wexta îja vücuda meriva sempatî ve parasempatî sistemî. Hêla çepê, hêla rastê ew dike. Hêla tedavî dike. Tedavî dike. Yani tedavî ne de çawa bêjim. Hêla çepê. Belê. Hêla rastê lopê mena yani. Belê. Beyin lopê. Yani em bêjin İdare dike. Hêla rastê jî hêla çepê. Yanî mamoste ez wisa bêjim. Mesela niha destê me û rastê. Erê. Em bêjin tedî endamê me yanî em bêjin organê me yên rastê tedavî dike. Yanî tesîra wê dike mesela. Tesîra wî dike. Erê tesîra wî. Kedî em gede bûn mezinê me na wexta serê yekê bişînin digo avê derê bigire. Ku serê şêre. Boy serê şêre. Digo vê derê bigire. Em gede bû terî me jî werkîna dikir. Heqeten jî werkîna ye. Vê dera vê dera mêze êşa serê meriva esıl ji mîda meriva davê serê meriva. Belê. Tu mîde wexta rehesiz be, tu tişkî bixwî ya da tu bê xew bimînî, tu zêde rakevî, tişkî stres bikî ji xwe re viya davê mîde, ê mîde jî davê seriya. Ê viya jî wexta mîde sînir sonî li vê dere ye. Tu wexta vê dera werkîna Destê rastê ya ma, ne ê çepê. Ê rastê tu wexta pê bigirî tu bijdînî hîkî miz bidî êşa serê te dikeve. Ev vê vê mijarê hevalekî me Elatîn niha li cem me dixebite. Belê. Ya min got keko tişkî wisa tişkî wisa heye. Erê. Gelo tu tu vê tedavî zanî got got bavê min wî got got bavê min dema ku got xutê ku serê min diêşiya got vira min her tim miz dida. Rast e. Ku wî jî ji min re gotiye. Wê çaxê kalê me, bavê me zanibûne em. Giştikî zanîbûm. Yani belkî navê wê nizanbû refleksolojiye. Rast e, rast e. Ama tedaviya wê zanibûn. zanîbûn. E. Vêna ji mesela em bi te, te bas kir te got ji Misirê, te got ji Çînê mesela. Erê. Mesela Fîrewn di mezelê wî de jî ev wek îşaretên vê yekê hene. Erê hene. Îca çawa hatiye wek bêjin Rojhilata Navîn tamam Misir nîzîkê me ye em bêjin. Li dîrokê de mesela qe kes em bêjin kesekî Müslüman qe vê tedaviyê kiriye gelo ya jî em bêjin Êka Lokman Hekîmek. Lokman Hekîmekî ka em viya nizanin. 16 sal e li hatî Tirkiyeyê viya. Beriya wî jî hetan ka Tirkiyeyê ew nebûye. Ê vî tedaviyê 120 sal berê dîsa derkete. Yani hetan ka wenda bûbû 120 sal berê Doktorekî keşf dike, dibîne û dîsa viya derdixîne ewkê. Anka 1014 de, 2014 de ket tipê viya. Anka li tipê jî viya daha tip mezûnî ancak yalnız. Tip mezûnî kanin vî tedaviyê bidin. Yani weka mesela te dî berê hecamat ne di ewkê da bû? Erê anka de tipê de ye. Ew jî tipê de ye. Ev jî kete tipê. Ev jî tipê de ye erê. Hêja em ew ewkek li ber te ye. Em bêjin tabloyek li cem te ye. Ya ev li vê derê de jî ewkek bi min re bû hêjayê min. Yani em bêjin vê tedaviyê ji desta zêdetir tê kirinê yan piya tê kirinê? Goranî ewka xwe, bölga xwe. Mesela ferz bikin gora nexweşî û bölga wî mesela hem desta de heye hem niga de heye. Anka pişta meriv yanî omirîlîk. Omirîlîk desta de eqwa sana ye mesafay wî. Belê. Ama niga de Zêdetir e. Pir zêde ye. Ji vê dere heta vê derê çiqwa fire bese alana wî şoxlandina wî çiqwa fire bese eqwa sana jî ewk dibe. Ferz bikin li vê derê mejî. Mesela mejiyê meriva wê derê ye, serê mer pitilîka meriva ye. Vê derê piya ye, nasa? Ê piya ye. Ê piya. E, îja viya mesela daha fire ye li wê dera. Çêkirina wî daha fire ye. Ma ma musika tu îna bide me ez nîşan bidim tu jî ew bike. Tu jî awsa bikine. Mamoste ez zana ez wisa hîn bibim. Erê. Ez zana ji ber ku ez nû hîn dibim. Rast e. Pirsê min yê ew kir xweştir be. Ev mesela ev serê piyê meriva. Erê. Ya ev kî gotiye yani bi çi awayî hatiye tespît bûye yani ev herhalde bingehek heye yani alt zemînek heye yani. Alt zemîna wî ji xwe heye. Tine banase keskî ve ya nizanîbû ya da em anka ne uzmanê viya bûn. Belê. Zana zanin kî derxistine harîtaya nigê meriva ê destê meriva giş derxistine ê tu anka ji xwe li viya mêze dikim ez fehm dikim destê ne çi nexweşî heye. Ev ya nizanim seka dikure ez ne şêx im ne tiştekî me. Mamoste mesela ev ciyê piya. Erê. Mesela hatiye nivîsandinê ji sînus re bas. Erê. Sînus yani sînozît e? Sînozît e. Van serê tiliyê meriva hem nigê meriva de hem destê meriva de. Bi ev der yani. Erê. E. Viya sînuz in. Ê sînozîtê wan hebe kanin li mala xwe jî Kalorifer petegî hene. Avan serê tilîka xwe ne kanin bidin serê werkîna miz de sînozîtê wan diqede. Allah Allah. Tişkî werkîna ye ecêb e. Hakikaten pir ecêb e. Li wir de dibînim mesela diran jî nivîsandî. Mesela vê derê diran jî nivîsandî. Diranê meriva jî goştî wana wexta dêşê, diranê meriva dêşê ew jî eynî ye. Ev jî wekîna didî serê dîsa hem sînûz û hem diran. Mehmet Xocam ji her kesî re derbas dibe. Ji Mesela her em kesî re bêjin derbas xatîka dibe. Eşyanê heye em bêjin 60 salî ye. Erê. Em bêjin mesela birakî me heye 15 20 salî ye. Ferq nake ji sêmehî gedê sêmehî Heta 85 jî 90 jî ferq nake yanî. Çunkî zirara wî tine ye. Yan etkiya wî tine ye. Kîja mesela nexweşî ê feşlîne, ê bi dabançê hatine ew bûne ya jî beyîn kanamasî derbas kirine ya da tansiyonê lêxistiyê. Tansiyon kö derê mamoste mesela? Tansiyon yalnız Gelek kes tansiyonê nivisandine nivisandine. Tansiyon Destê merva de ye vê derê. Û nigê merva de jî ye avan movikanan e. Movika ya gustîlê em bêjin. A vê derê yek yalnız viya işte weka min got sempatî ve parasempatî sîstemê ye. Cîkî bilind dike, cîkî jî dadixîne tansiyonê. He. He. Divê meriv zanibe. Gerek viya bizanibe. Ê wê çaxê kîja mesela bilind ket. Wexta tansiyona merva bilind bû. Destê çepê. Destê çepê. Avê movika vê dera. Belê. Av ya arkîna tunê mizdî. Arkîna tunê mizdî. Hmm. Ya jî tansiyona te ketî tunê viya de hêla destê rastê. A tunê vê dere mizdî. Li vê de weka qirdaq kî heye. Belê. Destê te gerek here ser wiya kî tu ya hîs bikî ya. Yalnız tu hîs nekî ser heta kanî mizdî tişkî tune ye. Boş ye. Evet tişkî tune ye. Ê mamoste mesela ana Kî mizda fir dike? Mesela em bêjin te dî ana xesî û bûk hebe. Te dî bûk mizda acaba ew ê zêdetir ew ê bilind ve ya dakeve. Loma min got sempatî ve parasempatî sîstemê ye ew kamerayê. Hêlkî bilind dike hêlkî dadixîne. Ku ez bawer im ku bûk be ew ê ew ku ew ê daxîne. Bira bûk pê nehesine ew çaxa me kî bêjin. Hêjê min niha ev vê tedaviyê. Me got Tirkiye ev 16 17 sal e. Rast. 16 salî qediya. 16 salî qediya. Erê. Li derveyî welat mesela li çawa ye ji Ewropayê cîhanê mesela çawa Li Rusyayê pir zêde ye. Li Çîn pir zêde ye. Anka Çîn daha vana tedavînin daha ji xwe tu derî dîrek ew kê vana hene. Xestexane nexweşxanê vana hene. Li Rusyayê dîsa werkîne. Ji xwe li Rusyayê Nexweşxane ê gede hîn biçûk in. Hîn sêmey hîne digirin cem xwe werkîna tedavî vî tedaviyê didin. Allah Allah. Boy dawinê nexweşî li ser wan zêde nebe. Biçûktiyê de wexta bigirin gede vana daha ewk dibe. Daha sağlıklı yanî mezin dibe. Nexweşî di wan de dernakeve zû bi zû. Çunkî tu uyarmîş dikî mejî giştkî ewkê xwe na digire daha rê dide. Hêjê min niha ez li vir de dibînim Mesela cîgera spî heye, Erê. mîde heye, pankras heye, gurçik hene. Erê. Ev ê tedavî mesela em bêjin kesekî ku gurçikeyî bêşê. Erê. Yani em rêyeka ez dixwazim ku em rêyeka baş nîşanê Rast e gelê me em gerek bidin. ji xwe em li vê de jî baş bidin fehmkirinê kî milet bo yanlış neke. Bire yanlış neke. Rast e. e. Ana kesekî ku gurçika wî em bêjin ji gurçika kevir ska de ya jî em bêjin gurçika wî dêşê. Erê. Çixa diçe doktor jî, doktor tedavî mesela tedaviyek heye. Gurçik mesela ferz bikin kevir tê de ye. Kevir ska de em bêjin. Ama viya gerek nigê çepê de çêkî. Binê nigê merva de nigê çepê de çêkî. Binê şûna gurçikê belî ye ji xwe. Hêla gurçikê tu miz didî, wexta tu miz dî hêdî hêdî wî kevirê ji bi xwe dixîne. Êş na yani bê êş dixîne xwarê. Allah. Çünkü Hêla çepê laşê meriva pê ew dike, gevşetmiş dike. Belê. A ev dere temaşevan êja piyê çepê me got. Piyê çepê avê al vê derkê. Aman aman zan neçin ciyê mîdê ha. Hay jê hebin. Ciyê ciyê mîdê ev em bêjin ka ev der bû. A ev dere. Newsa mamoste. Ev der ciyê wek bêjin me got mîde gurçik yanî. Gurçik erê. Ciyê gurçikê ev dere. Masaja wê mesela çawa be yanî çixa meriv pêl bike li gora çi meriv heta ku bêşe. Ba baskikî erê bira piçkî bêşe yalnız. Hema tu werkîna ser de mizdî nin. Çê nabe. Gerekikî bidewsînî destê xwe bidewsînî û bigerînî ser. Mamosta em vê vê yekê jî em lê zêde bikin ev alternatîfek e. Tibeke alternatîf e yanî. Tip e. Anka ketî tipê berê alternatîf û anka tip e yanî. Ana tip e. Erê. Lê meriv nikare bêje yanî kesekî ku nexweş ket em bêjin ji gurçikê xwe kevir sika de. Ya o dibêje ez ê vê çêkim, ez naçim doktor. Ev jî nabe çare. Yanî çarekirina wî ew e divê meriv vana bi hevdû re bimeşîne yanî. Ne wisa? Rast e. Belkî bi tena serê xwe belkî kêrê te nehatiye yanî ev yek. Dibe ne tişkî wisa dibe herhalde. Rast e. Mesela anka tu wî gurçikê wexta çê dikî gerek tu mejî mejî jî ew mizdî. Yanî tenê bi serê xwe jî hew gurçik ew nerm bikî nabe. Gerek mejî jî ew bikî bira mejî boy bigire. Wexta bigire mejî ji xwe wî nerm dike daha û bi xwe kevirê xwe dixîne. Allah tişkê ev ecêb bû ya. Yanî bi tenê serê xwe ew nine ha. Tedavî çê Tedavî e. Yani pêşî divê virê ew bike. Mêjî mêjî ku derê hêje. Destê meriva ye. Ama niga de daha mezin e. Wexta niga de daha mezin be şoxlandina wî jî rehet e. He. He. Divê mesela kesekî ku vêna bikar bîne. Ew wisa bêjim. Mesela em bêjin ji bo tedaviyê hat, ji bo gurçikê ya jî em bêjin ji bo nexweşîneka dinê. Mesela astim çêdibe acaba? Astimê re jî dibe, egzema re jî dibe, ji Parkinson re dibe, Alzheimer re dibe. Ev sereblel pasiyê hene. Wexta tên dinyayê Xwedê Teala wexta wan dide, oksijen nare mejiyê wan. Îca tedî vana felç dibin. Tedaviyê wana em dikin, ê spîna bi fîda bixwine. Yanî hema tu çi bêjî, ew em yanî werkî nabêjim, ê nigê derzandî ya da destê derzandî ye lûya mêze nakin û ê şikandî mêze nakine. Wekî din? O skolyoz nexweşî heye o mirîligê de xwarbûn çêdibe, ara vedibe, e nikan lûya mêze kin. Wekî din tedaviya wan giştikî hene. Em dikarin bêjin ku bi îzna Xwedê çêdibe. Tabii ji xwe îzna Xwedê çêdibe, şîfayê ê bişîne Xwedê ye, em aracî ne. Belê. Em aracî ne yanî. Saet xweş. Hêjayê min em ê sohbeta xwe dewam bikin. Ya rast ez mesajê we jî meraq dikim ka we çi mesaj ez mesajê we jî binêrim. Lê li vê mijarê de me mîkrofonê xwe dirêjê gel kir hêjayê min. Erê. Yani ev ê meseleya ez awsa nîşan bidim. Ha, ev ê meseleya refleksolojiyê de. Me got kelo refleksolojî çi ye? We qe bihîstiye? Di nav zikak û kolanê de me mîkrofonê xwe dirêjê gel kir. Me got gelo we bihîstiye nebihîstiye? Kesê ku bihîstine me got hûn feydeya wê dizanin nizanin hûn ê xwe tedavî bikin nekin kesê ku ya jî we kiriye nekiriye. Bê ka gel çi bersiv daye? Vegerê de ew ê nexweşekî me jî li vê derkê be. Em ê ca tedavî em ê li serê bikin. Ez ê wek bêjin tedaviya ku ê destê we, fotrafê we, sûretê we hatin, ez ê van jî nîşanê doktor bidim. Li veterê de em dîsa li vê derê ne. Ê wele. Refleksolojî te bihistiye? Refleksolojî min nebihîstiye. Insan da pêyan da insan nexweşî insan dikarin bizan teşhîs ken. Belê dikarin teşhîs bikin. Belê. Refleksolojî min nebihîstiye. Gina ku min seh kirî ew aliyê Çînê ve îşê wisa dikin. Na min seh nekir. Zaten gotinya wî ji cey zor e. Hiney hekîm teşhîs dikin ama anê çiqa rastî ye nizanim. Na wallahi ez taze bihîstim yanî dev te bihîst. Ev jî website yanî gotina websiteolojî çend websitê însanan tu çend bêjî websiteekî davêje yanî lez ke. Tabii ew dibêjin romatîzma ye he. Berê xwe dane destan. Destan zanin çi nexweşî gelê heye. Wallah ez evî heta niha miane nebî me dizan ez nizam. Ev nexweşî heye û heye kundira çê nabin, rehet nabin. Bi kundira rehet nabin. Ew ancak herna îlacna ji derve ê textor jî boş a. Ji derve geyanî meyanî bên bixwin ew ew li jî herê. Na wallah tazem televizyonê gulê bûye. Hiç devek hev nebîstiye. Hiç. İşê tıbbê ye ne yê me ye wallah nizam. Hiç we nebîstiye. Refleksiyolojî ji niga û ji guha Ji bo tedaviyê ku mesaj yolî re dibêjin tedaviyê bikin refleksiyolojî wilo ye. Wekî ji desta an ji lingayek gerê bê nexweşiyê tişt. Erê zaten tedaviya wê na ji ninga ye. Nuqteyê wê na hene ji wê derê tedaviya wê ji niga çêdibe genellikle. Xwedê em nizanin me hê nebîstiya. İlk defa ji we duymuş kiriye nizanim. Ew direerin. Em dibêjin wilo direerin weke sinir e bi wan re. Ew ji bo sinir e. Yanî weke însanê sinir pê re çêdibe destê wê wilo dilebite. Ê me bi xwe kalkê me wilo dirherî. Dirherî me bire gelek devera ti zirar fêde jê nedît. Yanî digot geh digot ji damara sêrî ye û geh digot digot tuxima însanê bi dama tuxim pê re heye û yanî me tiştek ji wê fêm nekir. Heta kalkê me jî dewamnî wilo got dirheşta avê zirka wê wilo dilebitî ha wilo dibû. Na wala me nebîstiya. Berê nebû niha her tişt derketiye meydanê. Ê wala ancak her ne doktor şifa ji Xwedê ye ancak doktor tesbît bikî. Ma ez û dikarin tesbît bikin. Refleksolojî yanî hereketa me ya nizanim hereketa me. Refleks heye ama refleksolojî nizanim. Peki ev nexweşiye karê ku yek li desta an linga mêzê vê nexweşiyê teşhîs bike? A. Çawa? Mesela doktora çekî çeye bence wnakê heye. Oxtar lingê yekî dixin lingê yekî dirabê bence alaqayê heye. Refleksoloji meselek ji ber refleksê misekan refleksê çi ye? Tiştek ku anîden hanê wer ser me an tiştek bibe meriv hema destê xwe an nêgê xwe hereket bike. Ev ya jî ne nexweşî ev ya ji em hanê dibêjin ji bûyîn em hanê doğuştan tê ev ya. Hanê di her kes de ev heye bo di her kes de bi ahekî xwe nîşan dide. Mîna qana tiştekî ber min wer ez an xwe gêrî dikişînim an destê xwe bilind dikim evana refleks e. Refleksolojî bi dest û piyava yanî îstemsiz olarak wextê yekî müdahale te kir te îstemsiz hereket dest û piyê xwe nikare bigire binê zeftê yanî beyn beynê wî li dest û piyê wî hukm nake wî çax. Refleks anî anî müdahale tişkî wisa yanî mesela tişkî ji destê mirov bikeve erdê mirov hema hewa de bigire. Tiştî wisa dizanim. Vê yekê ji dest û pê me re ji nexweşîn e. Nexweşîn? Viya ne nexweşîn e. Viya tişkî mîna tirs tirs benzerê tirs dike. Tiştê ku nişka va ser meriv fada û were, meriv eynî deqê de yanî qarşiliq bidî wî ya. Anî hereketekî û nizam mesela erebekî û topekî tiştekî wextê ser meriv fada were eynî deqê de xwe müdahale bike, qarşiliq bidî wî ew refleksonijî ye. Viya ne nexweşîn e, viya her însanê de ez tehmîna min wî ku ez dizanim her însanê de heye. Yani viya zarokî de nîne, nexweşî de nîne, viya wextî meriv ji hemla diya xwe tê dinya wî çaxî de dest pê dike û heta mirinê jî dişe ya. Belê temaşevanê hêja ku gel hinek qe nebihîstire refleksolojiyê hinek jî zanin vê mijarê. Lê me got em vê mijarê baş serrast bikin, baş zelal bikin. Vê tedaviyê ew ê çawa were li malê mesela meriv çawa niha bike. Em ê behsa vê yekê bikin. Li gel vê yekê jî ew ê birakê min Remzî îro alîkariya me bike li gel mamoste. Hêjê min em dest pê bikin em çawa bikin. Ya rast ya rast ez dixwazim vê hîn bibim. Niha ji ber ku nexweşînên me yên ku em bêjin li dayika, li baba van kesên ku emrê wan piçek zêde bûye. Rast e. Mesela tansiyon e. Erê. Şekir e. Rast. Em dikarin bêjin ku mesela kirêşleme ye. Nizam çêdibe çênabe. Na çêdibe. Hinek nexweşînên felcê hene mesela. Evet. Ne wisa ew hene. Rast. Em hinek wisa di vir de em bikevin. Mesela em behsa tansiyon kir. Erê. Ez barim na kesên ku tansiyonê wan hebûn êdî evê movika nisa Erê vî movika vê dere destê çepê destê çepê dixîne tansiyona merva dixîne viya. Yê destê çepê a bi vir de ew keke ye. A bi xwedê min dît. A di vir de. A te destê xwe ew kê evî nadixîne. Aman ha ê ku tansiyonê wan kêm be bira vir ew neke cewê tam here ha. Ê dinê jî destê rastê jî dîsa heman di vir de ye. Ji di vir de dîsa ew kê evana jî kesê ku tansiyona wî duşik be piçek radike. Tamam e. Rast. Ca cam hinek basa ew kê bikin. Basa wek bêjin me got Astım jî şeran, astımê dest pê bikin. Erê. Astım mesela Kurd de vir da hêje, pî da heye yan di dest da heye? Astım özel yani dest dîsa ê çepê, nigê çepê. Cîgera meriva ye. Belê. E, o vî eva ciyêzer heye ya. Gerek meriv anka niga de ez ê rêdim. Belê. E. Wê dera gerek werkîna meriv miz de her daîm o mejî. Çi îş dikî gerek mejî dawnê bikî. Tansiyon jî mesela tu şoxilî gerekî kî mejî jî ewk bikî. Tiliya xwe û ya em bêjin ya mezin. Ê mezin erê. Divê were mizdanê. Erê. Anka ev cîgera meriva ax cîger. Yalnız wexta ewk dikî. Hikî baskiya wî gerek hebe. Meriv jê fehm ke. Çek divê bêşê. E, bira piçkî bêşê yan. Wexta êşiya e tu zanî ew çax tu way tu li ciyê rastî. Saet xweş. Ceka birakêm Remzî ji li vê derê. Erê. Ceka min tedavî bikin. Her derî wî de şêx hocam. Her derî. Ca xwîna me got me got çê me got ceka welat divê tu xwe dirêj kî ev carî ne êdî ew çê nabe. Hocam me wî dirêj bikin asa. Rast e erê. Me got nexweşînên hocam tansiyon me got. Erê. Kesê manê mesela felcî felcî ne. He. Ji xwe tansiyon ya lê dixe ya beyîn kanamasî derbas dike. Mesela nîvî felç hemîplejî. Belê. Mesela li ser wana jî pir zêde baş heviya. Belê. Caka wer hocam. Te ava ava zeytê jî li cem me ye. Hocam heta asat xweş. Em ê werkîna bikin. Mêze li vê derê avî çizgiyê tê xwanî kirinê. Ka em hevalê min wê bivînin, hûn hene xwe nêzik bikin. Bira hene hevalê me xwe nêzik bikin. Vê dera vî çizgiyê tê xwanî kirinê. Viya ax çiger yani problemiya wî heye. Yani hêdî hêdî hêla nefes darlixê de tu nêherî. Hocam bira xwe nêzîkê kamera jî xwe nêzîkê ew xwe nêzîkê te bike. Karê mesela hocam burê xêz bikê. Te got te ciyê ku te got dîsa nîşan bide hocam ji kerema xwe. Vî çizgiyê çiqwa kûr be. Belê. Cîgera meriva aqwa sana boy nefes Kîja çizgiye hocam ka ew ka xwe lêxe. Ava ava ye. A ew de. Ev çizgî meriv zane way nefes problemî pêr heye. Weka hêdî hêdî dere hêla astimê de. Niha bi te re heye. Ama hay ji xwe hebî ha. Hay ji xwe Naviya anka heye wî jê tine. Avî çizgiyê nû ye. Belê. Hinek hene kûr in. Belê. Pir kûr in. Viya mejiyê meriva ye. Wexta li vê derê cîgerê wexta şoxilî li vê dera ye şûna cîgerê. Belê. Yalnız viya erkîna basqî dikî. Ev ji bo astimê ye xocam. Eh, Newsa? Boy astimê. Bo astimê. Eh. A vê derê werkîna miz didî, heta kanî werkîna miz de. Piyê rastê ye. Eh. Viya jî ayriyeten vê dera. Destê xwe didî vê dera ji vê de hem ji hêla jorê hem ji dawinê de. Digrî dikişînî jorê de. Belê. Wexta tu bikişînî. Çek dêşe Remzî? Yan Na êşa wî anka zêdetin e. O mejî. Ev ya mejiyê meriva ye. Belê. Vî mejiyê jî Vî mejiyê jî her daîm tinê miz dî. Belê. Wexta van her siyana hêla çepê de te çêkir astima te diqede. Îja mîde problemê. Îro li cem her kesî mîde problemê ye. Belê. Ama kes kî nizane ewka wî çawa ye. Belê. Mîde jî wexta vê dera werkîna ew bikî bixînî avayê mîde vê dera ye. Ciyê nerm, ciyê hestî diqede. Vê dera hêla çepê de dîsa. Vê de yê miz didî bi basqîkî dîsa me jî. Tu vana her duya çêkî mîde problemî namîne. Ayriyeten ji boy psîkolojiya meriva re jî pir û pir baş e mîde û mejî. Mehmet Xoca, ez dixwazim tiştekî hîn bibim. Niha em bêjin kesekî ku mîda wî diêşê. Dest bi vê kir. Erê. Divê çiqas dewam bike? Yani di carekî de qê baş dibe xweş. Na, viya carkî de nabe. Viya royê tu 20 deqe çêkî dahî nava meh û nîvkî di meha de ancak diqedînî. Meh kunî di meha de tedaviya xwe ê bivînê inşallah. Tişkî viya bêjim özellikle viya îşê sebrê ye. Viya carkî de nabe yalnız. Hinek hene nexweş in tênê dibê ka 15 sal e li erdê ye dirêjketî ye nikane rabe ser xwe. Felçlî ye. Ê tê dibê qey rokî demê seansê bidinê ê baş be ê here ne tişkek ne tine ye. Yani di her ewkê de wisa ye nasa? Yani di astimê de, di tansiyonê de. Astimekî daha zêde dajo. Astom astimekî dinê daha zêde dajo ê felçliye daha zêde dajo. Mesela ê felçliye mamoste? Ferz bikin kî hemîplejî ye. Yani tansiyonê lêxistî ya jî ya jî beyin kanamasî derbas kiriye felç bûye. Tedaviya wî heye? Tedaviya wî jî heye. Yani ji sedî ji sedî heta nodî jî ew dibe. Baş dibe. Belê. Cohan be heta sedî ji sedî jî çê dibe. Hinek hene xeberdana wan çênabe. Hinek hene destê wî piyê wî newk nabe. Îja wexta viya tedaviya wî bikin bi sebir. Bi sebir e. Sebir bikin se tu nexweşiyê ê bi vî refleksolojiyê neqede tune ye. Li ku derê mesela ê ciyê ku me got bi felç bûye? Felç bûye. A vê dera dîsa mejî. Dîsa mejî ye. Çunkî mejî ew bûye, etkilenmiş bûye. Belê. Oksijen neçûye mejî, ê îviya asıl her tişt mejî ye. Belê. Wexta mejî çêdikî. Ayriyeten siyatik sinir li vê dera heye. Siyatik sinir û omurilik. Tedî min goya destê meriva de eqwasan heye ama nigê meriva mêze omurilik ji vê derê heta vê dere ye. Ez bi qelemê jî ew bikim bira. Li vê derê hestî heye. Destê xwe dixe eyn binê hestiyê orkînayê bîne xwarê. A ji vê dera heta vê derê omurilik e. Îja ê çoga wan dêşê. Yextiyarê me pir in. Hingî îşê îşê giran kirine. Ê her kesî dêşê. Îja çogê meriva dêşê. A çogê meriva jî a hêla vê derê hêla derve de. Ne hêla hundir nin, hêla derve. Belê. Pehnî yanî. E, pehniya kêlega pehniya meriva. Belê. E, pehnî jî îja a vê dera siyatik sînir. Viya jî boy bêl fitixî ayrîyetten baş e. Çunkî sînir tên li vê der top dibin. Loma millet nikane carna pêk pêlke. Ew topix dikenî. Topix dikenî jî li vê derê bi viya diqede. Dest xweş mamoste ya. Yani ev ya rast min ew kê meraq dikir. Yani min digo ka ev kesên ku bi awaya mêjî mesela felç bûne. Erê. Û ka wan çawa ev jî tedawiya Tedavî, erê, erê. Omurilik her Omurilik, me behsa vê yekê kir. Weka min got sempatî ve parasempatî sîstemî heye. Îja belkî felç bûye ama hêla çepê de bûye. Belê. E. E felç ke mesela em bêjin em bêjin milî û şeqî û rastê mesela felcliyê. Û şeqê divê piyê rastê be piyê çepê be kîja çê dike. Ferz bikin kî hêla rastê bûye. Hêla rastê mesela vî alî. Erê. Tamam. Hêla rastê bûye. Hêla rastê. Tabii. Viya Piyê rastê û destê wî. Vana her duyayê çêke. Dest xweş mamoste. Hinek fotoğrafê me jî hatine mamoste. He serçava. Em hinek Remzî tu li vê derê be ji ber ku te Husan hema. Remzî li vê destê wî de em mêzekin. Em destê wî jî mêzekin. Hocam destê min jî hebû te destê min de jî mêzekin. Te jî mêzekin. Anka. Hocam were aviya lê were aviya rûnê. Aşkera ma. A were wiya rûnê. Remzî hatê kêf kêfa te hadit. Em ê te me te tedawî bikin îro. Bêje ê kerim. Anka viya hustiyê merva ye. Ewil mev destê çepê de mêze dike. Belê. Ev ya wexta ket xwarê, mêze viya dikeve xwarê. Ege viya nekeve, boyîn fitixiye. Ama viya ket, boyîn düzleşmesiye. Wexta viya tamamîne, a viya jî bikeve hêla vê de, tişkî wî tine ye. A tewerkîna kir. Vê dera nepixî. Ciyê nepixandî ev ya mîde ye. Mîde problemiya wî ye. Aha, wala çûşte. Heye mîde te. Tamam. Neyse. Hesabê xwe razîne, me hesabê. Çavî de problem heye. Belê. Nepixandîne, mêzevan derane nepixandîne. Ayriyeten mêze noxte noxteye di indirê destî sor û spî ye. Belê. Xwîna wî jî kêm e. Na, ev ya alerjiya wî heye. Ro te te çi kiriye ji xwe ya mal wî ra? Vî alerjiya wî heye. Mesela mamoste hinek cara alerjî te dî hinek veşartîne alerjî. Erê. Mesela te mero ancak laqê wan were derdikeve. Rast e. Anka ê min jî ez zanim êze destê min de heye. Ez zanim alerjiya min heye. Ev sala min digot ka ji çi re ye. Min jî qe neçû. Ew nekir. Dawinê min mêze kir. Parfümê ê Odunsî. Belê. Wexta ez ew dikim, davê min ji xwe de ew mêze dikim, danikan bi xwe bigirim û hefşû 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 erê wala. Alerjiye çi ye? Mêze. Ev ya destê wî rehet berde destê xwe. Mêze destê wî naşkê, hêla xwarê de nare. Ev ya kirêşlema wî heye. Ev ya kirêşlema wî heye. Mamosta ê min ê min diçe herhalde. Ez jî hema yekser ê min diçe. Bis ez ê wî biqedîm ez ê ew em dora te jî. Rehet berde dest xwe rehet berde. Mamosta niha mesela em bêjin kireşleme heye. Va mesela me teşhîsek lê Remz birakê me Remzî me danî. Erê. Kireşlema vî heye. Erê. Tedaviya wî çawa li ku derê ye? Mesela divê çawa tedavî? Me pî em dikarin pî jî nîşan bidin, dikarin dest jî nîşan. Dest ber me ye. Desta de bese Vê dera. Li vê kêlekê. A vî kêlegê, a vî kêlegê e. Mesela li vê derê hem bêl fitixiya wî jî heye. Ev ya bêl fitixiya wî jî heye. Mesela ev mesela bel fitixiyê ya rast ez wisa bêjim mamoste. Yani min kî dîtiye? Erê. Ew min kî dîtiye bel fitixiyê heye. Anka bêl fitixî erê ez her kesî de heye. Bêl fitixî diqedînim. Yalnız bêl fitixî wexta em diqedînin em fitix naxin şûna wî ya. Em naxin şûna yî. Pişta meriva de sînirekî qalin de ye siyatîk sînir. Îja em wiya nerm dikin. Em wexta wiya nerm bikin fitiq heta kane bira baskî bike tu waya te ji êşa te tine ye. He, yanî em tedaviyekî dikin Erê. ji bo êş were birandinê. Erê, ji xwe Ji xwe mesele ew e yani. Erê, xwe xwarke jî dûske jî tişkî giran jî bigire, ê siyatîk sînira wî ewk biye, nerm bûye, fitiq heta kane baskî bike, ewk nake da, êşa wî çê nake. Mamoste, me got fitiq a li vê kêlekê. Ama bêl fitiqî gerek nika de çêkin. Nik. Em nîşan bidin. Hazir me bas kiriye. Ew em çizmiş kir yani min ser wî ew kir. Li kêlekê, ne sama kêlekê. Ciyê ew kê. Viya viya boy ew kê ye. Kulî melka mervaye, boy çoga mervaye. Viya bide min. Mamoste mesela Hêla çepê. Fark ha hêla çepê ye. Hêla çepê. Em bahsa bel fitiqiyê dikin. Bel fitiqî. Hêla çepê Hêla- piyê merva çepê. Aviya ye. Aviya eyn werkîna ye û vê dera ye. Avana her duya çêkin se besî ye. Divê mesela Gerek miz de ya viya jî avî mêzel vê dê hestiyê ye. Gerek destê xwe têk bitan binê hestî. Nizam gelo hûn temaşevanê jê hûn dibînin nabînin bisen xwe bik em me xwe yan şkire. Xwe bide aviya lê. Dibe. Bû. Hocam em em divî destê em vir da nîşan bidin. Fir yani hêla hêla çepê hêla çepê A ev aviya ye. Av dere. Avê dere ye. Avê derê werkîna hêdî hêdî miz didî. Tabi viya 20 deqe dajo. Belê. Nêzîkê 20 deqe dibe çixa bike mesela mamoste? Viya yani heftê du cara çêkî. Heftê du cara. Heftê du cara çêkî nava çar meha de diqede. Tu heftê çar cara çêkî nava du meha de diqede. Maşallah. Hocam şekir? Şekir. Te kam werin şekir. Ji ber ku heye her kes şekirê wê heye. û ev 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 mîrata şekirê jî tedaviya wê jî pir zehmet e. Yani şekir mêze. Viya jî hêla çepê yalnız. Piyê çepê. Piyê çepê de tedî mewerkîna goya vê derê mîde ye. Destê xwe eyn birawerkîna deyên serê avê der. Destê xwe te dayên ser mîde. A ev dere mîde. Avê dera jî. Aç ne kez mîda te beşîn ma. Destê xwe viya bilind ke. Avê dera jî pankras e. Av der pankras e. Pankras. Eyn bira destê viya xwar ke li vê dê hestî ew dibe mîde vê dera ye avê dê pankras e. İşaretek deyne xoca. Em ê deynin. A ew. Viya jî ama hêla çepê de yalnız bira yanlış nekin. Ê çepê. Ê çepê. Tamam. Av ya bira miz de pankras hêdî hêdî insülin üretmiş dike. Wexta insülin jî ji xwe üretmiş ke icab nake tu ji derve insülin bigirî. Şekerê te jî ama di nava du sala de ew baş dibe. Zû bi zû baş nabe. Îşê me min got îşê sebrê ye. Belê. Hocam ez wisa bêjim hinek ana herhalde temaşevan jî nehat pirsin. Yani vîna zikbirçî çêke yan ziktêr çêke? Ferq nake jê re. Ji xwe tu viya tu zikê têr jî werî tu viya tedaviyayê bigirî tu birçî dibî derî. Çimkî mîde hiç şoxilê. Dişxule nasıl? He mîde şoxile bağırsak wana dişoxile. He bağırsak özellikle ve özellikle nexweşê me giştikî pir bağırsak problemî heye. Belê. Bağırsak problemî ev ya. Yani rodik mesela xwarinê de ve xwarinê de biçek problemlî ê ku çêdibin. Erê. Mesela hinek hene meriv dinepixe. Dinepixe mesela. Erê dinepixe nikane gaz derxîne ew bike. Dibêje ez avê jî dixwim dinepixe. Abra vê dere çêkin. Çepê. Dîsa ê çepê. Çepê erê. Ev di çepê de hikmetek heye hocam? Ê çep her daîm nerm dike meriva. Mesela qelp jî li wî aliyê. Qelp goranî ew kê degiş dibe. Qelp mesela ferz bikin mezin dibe ya jî qelp soruniya wî hebe ew goranî ew kê degiş dibe. Dest xoş mamoste. Em werin ser desta disa hocam were vî alî. Hocam me got ew ez ez werim cem te. Tabii malum e hocam niha yani hinek kîloyên problemên me kîlo jî hene. Erê. Mesela yani tamam kîloyê te em bêjin li gora min mesela zêde ye. Erê. Mesela kesê ku problemên kîloyê hebe ev ê tedaviye jî tedaviye wê çê dibe bi refleksolojiyê. Bi refleksolojiyê çê dibe êka ez tenê me Diyarbekir dimînim. Ê refleksolojiyê bide min tine ye. Ka em miletê em baş dikin em nikan xwe baş bikin. Ceka hocam ew ciyê me got me ew nîşan bidin. Ciyê sa ji bo şîşmanbûnê ji bo zeyîfbûnê yani aslında em dikarin bijin metabolîzmayê dixebitîne. Tiroid. Gerek li vê de tiroid bişoxilî. Tiroid. E. Hêla rastê de tiroid bölgesi ye ser mîde ye ew jî. Az bîna jî nîşan Ama viya jî hêla rastê. Ev ca rastê. E, hêla rastê. Tiroid aha avê dera ye. Resim de yekî ew wana bûye şemtandî bûye ama ew ne. Tiroid jî avî bölge ye. Belê. E. Tiroid vê hêla vî bölge ye, li vê derê jî hêla rastê yalnız. Tu çêkî metabolîzma dişoxile. Yan yardimcî dibe wexta metabolîzma jî bişoxile tu hêdî hêdî kîlo didî. Kîlo didî. Hêjayê min em ê sohbeta xwe dewam bikin. Hinek fotrafên me hene. Ez hinek wan fotrafa jî nîşan. Hevalê min fotrafa û dikarin bavêjin aviya lê. Wek bêjin dayikeka me ya 60 salî heye. Erê. Fotrafek jî ji me re şandiye, Xwedê jê razî be. Gotiye tansiyon, tansiyona bilind. Ji xwe tansiyon herkesî heye. Yani yê ku mesela tê 60 salî. İşte tansiyona ee, bilind ese gerek vê dera çêke. Vertigo mesela gotiye, nexweşînê vertigo o bel fitexî. Ava resim jî hate xocam. Me ez awsa ji vî resmê ji awsa nîşanê te bidim xocam. A di vir de dikarî lê binêrî. Xocam di vî fotrafê de mesela dayika me ya Xetîce. 60 salî ye. 60 salî ye ama goyê wî de problem heye. Di guhê Orta kulak iltihabî derbas kiriye mêze. Belê. He. Orta kulak iltihabî derbas kiriye. Mîde problemiya wî heye. Çavê wî ji xwe hêla yaşê de bûye, hustiyê wî fitiqe û çogî yîna de problem heye. Belê. Ew çaxê me me hinek tedaviya jî ji dayika Xetîce re me gote. Ne sox. Erê, e. Yani me ciyê bel fitixiyê, ciyên me go yên tansiyonê wê mesela heme wê jî nîşan da. Erê. Te bahsa çav kir mamoste. Erê. Ka di çav de çawa ye? Ka di çav de em bahsa çav jî bikin. Erê. Mesela ava fotoğrafekî di jî niha li vê derkê. Oh, mîda viya mesela pir problemli ye. Mîda viya pir pir problemli ye. Mesela hocam mîde problemî me go. Erê. Mîde problemî de herî zêde ji ber ku nexweşînên me yên ku em bêjin piçek emrê wan zêde dibe. Erê. Ne wisa? Bi îlace ye, bi xwarina ye, bi emre, bi gelek tiştan çêdibe. Rast e. Ev em bêjin mesela dayika Xetîce. Ya jî em bêjin evî nexweşînê me. Erê. Evê hemwelatiyê me. Di emrekî zêde de be jî yani 50 jortir be jî. Ferq nake, dixwazî bira. Cewab dide vêna? Cewabê dide. Merivekî 83 salî dahî Dîsa kane feyde jê bibîne. Mesela evîne xocam te got mîde xessis. Erê. Meriv çawa zane mîde nexweşîna mîde pê re heye? Yani ji kur de mesela diyar dibe ev? Mêze ez ê li vê derê rê dim. Avî ciyê nepixandî mêze. Ev ciyê nepixandî dibînî. Ev ya mîde problem niye. Anka wê ya dûz banase tu problem kî wî tine bû. Belê. He. Çavî wî na. Çavî jî problem nîne. Çê ku xocam kîloyê wî jî heye. Rast ev kîloya yekî. Ev ev evîna ev nizanim evîna destê xanima ye ez barim. Wisa jinika ye ne wisa? Ji destê mêrê xwe jî biçe kişandiye ez barim. Îja çavê meriva mêze avan ciyê movkane ya. Ez ê xwe de işaret kim. Ciyê movka. Avana çavê merva ye. Karî nîşane va kamera li vê derkê. Avana çavê merva ne. Her du desta de heye. Melê. Avana her du çavê merva ne. Vana jî goyê merva ye. Melê. Wexta destê xwe werkîna bikî vana nepixandîne se ji xwe çavê merva de belî ye problem heye. Ha ê min tine ye ê min dîlendiricî em werkîna kiriye. Melê. Belê. Van derana jî goyê meriva ye. Go wexta nepixandî be, awerkîna nepixandî dibe. Ama wexta dûz be nepixandî be se. Ev ya jî goyê wî de problem heye. Hocam ewîna ji mizdanê derbas dibe. Mizdanê erê a tu erkîna rûnî ciyê xwe de rûnî dikî a ji xwe. Ya weka ku Ferz bikî ez te wayem xeber didin ne were a a wayem xeber didin em ji xwe min viya çêkir awa. Tedî mesela vanê ku emrê wan heye salawata dikişînin. Erê. Tizbiyê xwe dên derekî û bêjin Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ev jî ev jî çare ye. Ev jî çare. Hem sabra we ye, hem jî wê tedaviya xwe bikin yani. Xocê me fotoğrafekî dî jî heye. Alerjiya viye heye. Viye jî goyî wî de problem heye. Ev Melîha Çiçek ev jî hemwelatiyeka me xanimeka me xanimek şandiye vê okey. Hocam alerjî. Hormon bozukluğu jî pêr heye. Hocam mesela van tedaviyên em bêjin mesela alerjî, hormon. Anka alerjî giştikî ji gurçik û şey ji cîgera ye. Ji qara cîgerê û ji ax cîgerê ye alerjî yanî. Belê. Ev tedaviya vana giştikî heye. Me me got me vana jî me nîşan da. Erê. Kekê Osman Xunav mesaj min re şandiye. Ew jî destê xwe şand. Dostê min e. Hevalê min şande peyamê. Silavê xwe jê Wî fotoğrafê wî jî em derxin. Maşallah fotoğraf gelek hatine. Wallahî mamoste belkî em mesayeke nû xerc bikin. Mesayeke nû xerc bikin da ku em hinek em bersiva gelê me jî em bidin. Ku gelek mesaj hatine. Min hevalê min sê fotoğrafa şande. Ji kerema xwe hûn jî her sê fotoğrafa nîşan bidin. Em. Em nebêjin ka ev kî ye bira em derxwin. Min şande ji peyamê re ev hevalê min. Min ji peyamê re şand bira a ev hat. Piçek piçek piçûçik bikin, piçek piçûçik kin hevalê me. Na na ah ah tamam. Wê ew ke rake ji nîvî rakin ki İbrahim abi. Ah tamam. Mesela Meze. Evîna hem wala evîna zilameke. Ferq nake yani zilam be ya pirek ferq nake. Ji xwe her tiştî de desta de. Anka viya boyun fıtığiya wî heye. Bêl fıtığiya wî heye. Hem çavî de problem heye hem böbrek problemiya wî heye. Hocam evîna ew çi bike? Va mala wî xirab bû. Dîsa baş e. Miletekî cana dirêj dike mêze dike. Yani lê mêze dikim, mêze dikim 15 heb nexweşî pêre ye. Divê te me kuşt, mezelê me li kê derê ye îja. Yani evan nexweşîna mesele yan ew ê derkeve, yan haya wî jê tine. Haya wan yan jî em cana jê tine ye. Em bêjin rêje yani orana wî piçûçik e. Ji ber wê awayê wê êşê nakişîne. Ama wexta tu jêr dibêjî ji xwe tê dibêjî bîra xwe tê hişê wî dibê wele falan ro ax vê dera min de êşiya. Ewlî carna mêze dikî ew nakin hinek ser xwe Qebûllenmiş nakin. E, ser xwe qebûl nakin. Îca wexta ew bese dibê erê wala wî roye ez tew miçû xestê mize natî bîra min jî dibê. Fotrafê din bira were hevalê min. Ew min avête. Mesela vî fotrafê hatiye ji me re. Bira kî biçûk ke. Bira biçûk piçek biçûk in. İbrahim abi piçek biçûk ke. Di vî destê de xocam ez jî hinek piçek hîn bûm. Viya viya jî mêze mîde problemî pêr heye. Kan dolaşimiya wî yanî xûna wî tam baş nazivire. Belê. Tabii em wisa jî bêjin temaşevanê jî ji ber ku di fotoğraf de heta derekî Ew ayrı ye. Heta ji xwe çend heb nexweşî di anka di fotoğrafa de dibînî. Bira fotoğrafê dinê were xocam xocam sa deheb fotoğrafê wisa bi hevdû re wisa kişand. Nana deheb destê wan ber hevdû bû. Deheb destê wan ber hevdû min niha avête peyamê de min avêt. Ha a xocam. Viya maşallah mîde problemî pêre ye. Çek piçûçik e İbrahim abi. Karaciğer yağlanması pêr heye. O çavî de problem e. Ev ya baş e çok şükür. Ev baş e şükür. Ev baş e. E. Hocam mesela karaciğer yağlanması me go. E. Em ê çawa tedavi Yalnız karaciğer yağlanması bira nerin tu cîkî jî. Ne hewce yani. Ne hewce ye. Bira leymunê xwe, sîrê xwe bira leymun bira biguvêşin ew bikin. Sadece ava leymun ama. Ava leymunê bira biguvêşin. Bira heta du kîlo û nîva. Belê. Bira piçkî ewk bêlin, vala bêlin, 40 dendik. Nêze 40 dendik sîr. Bira bikutin bavên hindirê wî. Belê. Bira 40 roya bidin seknandinê. 40 roz şûnde bi serê sibê zikê birçî. Bi zikê birçî nîv saet beriya qehwaltiyê. Belê. Bira wiya bixwe mêzeke ji bo karacigerê re, ji bo qelbê re, ji bo pankrasê re, bo qelb damarî yağlanma wan giştikî tertemîz dike, paqij dike. Hew salkî bira wexta ferz bikin way qediya ya bira dest bi yeka adinê ke. Yani 40 ro bira kullanmış ke 40 ro şinde bira dîsa yekê çêke. Ev fotoğrafekî dijî hatiye Mutlu Kaya vê vê fotoğrafê xwe destê xwe şandiye ji me re. Ve ev hemwelatekî me dinê ye. Birayekî şûnde. Piçek piçûçik in avalê me za mezin ev der. Tiroid problemiya wî heye. Hocam tiroid. Me got tiroid her wiha alerjî. Evana te dî piçek bi aweya em bêjin hesasiyetek heye jê re lazim. Kesek mesela vê hesasiyetê hebe cî Kurd e mesela di pî de û dest de. Em dîsa nîşan bidin. Me behsa vê yekê kiribû. Tiroid mesela problema wî way me got e. Me got ev der e. Yanî a ev der temaşevanê ji a a ev der e. Nasıl Erê. Di resim de yekî cî şemtandî wana ye ama normalde şunay a vê dereye şunay. Binê tiliyê meriva de a werkîna vê dereye. Ciyê tiroid, alerjî. Alerjî gerek ciger de bişoxilin. Divê ev der be. Hocam ev malum e ev nexweşîna ku herî zêde bi refleksolojiyê tedaviya wê tê kirinê. Erê. Mutlu Kaya her wiha ev niha tedaviya wê tê kirinê. Rewşa wê çawa ye niha hocam? Çok şükür rewşa wî pir baş e anka. Wexta hatin da min bi sedî donzdeh wana ancax serxwe bû. Anka daha zêde bû. Wexta hatin da min xeberdana wî zêde tune bû. Nikanî zêde xeberdana. Xeber ama yanî nikanî bû tam telafûz kirana derxistana. Em vê yekê jî bêjin. Nexweşîna wê çi bû? Bira qene temaşevanê me jî zanibin. Nexweşiya wî hevala wî. Dabançe vera serî wî dabû. Anka hîna jî mermiyayî di serî wî de ye. Daha hêlîn çêkirî tê de. Îja wexta werkî nabû mejî hasar wexta bibîne ji xwe felç dibe meriv. Felç bûye. Wexta hat hinda min li ser piya disekinî nikanîbû zêde gav bavêtana. Anka hem gava xwe rehet davêje a me şahî dibînin. Hêdî hêdî hêviya daha zêde be. Hem destî wî na venedibû zêde anka destê xwe rehet vedike. Hîja wî royê kê qey kêfa wî dat. Got xoce min nikanîbû findiq bigirtene anka min findiq girtî destê xwe ez dixwim. Êvî ana tiştê xweş in yanî. Maşallah. Yani ev em dikarin bêjin yani nexweşînên felcê ji xwe me behsa vê yekê kir. Yani nexweşînên giran. Ku evana jî tedaviyan bi refleksolojiyê çêdibe lê bi aweya Çêdibe, çêdibe tabî yalnız nexweşê jî tê hinda me em viya ji wan dixwazin. Em dibê hinekî sebir bikin. Viya neyîş dimêze bi sala nava ciya de ne ama miletê me sebir nake. Sê meh tê, çar meh tê, pênc meh tê dawinê nayênê. Belê. Gerek vî îşê Hikî sebir bikin. Evîna bû weka mesele ew ke tedê bizin û kizin heye. Tedê kizinê kizin ew xwarineka bizinê ye didin bizinê dibêje ku kizin şey bizin kizinê bixo ew ê xurt bibe. Xwediyê wê kizinê didê dibêje bixo destê xwe dide ka xurt nebû hema yekser yani. Eyn deqê dixwaze. Hema deqê de dibêje ka xurt nebû. Ew wisa çê nabe yani. Divê biçek sebir jê lazim e. Temaşevanê ja heta ku ji destê me hebû Me behsa hinek nexweşînan kir, me behsa hinek tedaviyê wan kir. Xoca em vê yekê jî wisa jî bêjin. Mesela me behsa şekir jî me kir. Me behsa kirêşleme jî me hinek kir. Ez wisa bêjim. Çav da me got desta. Me wan jî nîşan da xoca. Yalnız her diya de iş çêdikî. Viya çep û rast tine ye. Ne çep ne rast. Gerek her diya de iş çêkî. Divê her duka de çêbibe. Me behsa şekir jî kir, me behsa tansiyonê jî me kir hêjeyê min. Erê. Ew ez bawer im fitiq ku gelek kes behsa fitiqê kiribûn. Me behsa fitiqê jî kir. Fitiq ji xwe heyata meriva de en önemlî ciyê tu nikanî tişkî bikî, nikanî herî cîkî. Esîr dibî. Mala xwe de esîr dibî. Îja êşa wî jî pir û pir zêde ye. Belê. Kam dibînin tênê nikanin gerek bi destegê bi cîkî bigirin xwe dûz kin ew bikin. Belê. Mehmet Xoca mala te ava be. Ê te jî ava be. Xwedê ji te razî be. Ji te jî razî be. Xocam ez dikarim nakim wê telefonê ez hinek mesajên ew kê jî bixwînim heta ku ji destê min hebû. Niha ez mesaja ku ez dibînim yanî ji nêzîkê 670 heb mesaj hatine. Heta ku ji destê me hebe piştê bername heta ku ji destê me hebe ez ê ji mamoste rica bikim. Ez ê ji we re jî binivîsim heta ku ji destê me hebe. Îro me behsa refleksolojiyê kir, ev jî va di destê me de ye. Yanî li noqteyên li piyê merva, li noqteyên di destê merva de tedaviya wan her wiha tê kirinê. Di dema Fîrewn de, Fîrewn jî vê tedaviyê kiriye. Vê tedaviyê jî niha elhamdulillah êdî li memleketê me jî tê kirinê. Elhamdulillah êdî li Diyarbekirê jî tê kirinê. Mehmet Xoca li Diyarbekirê ye. Peki xoca em disa gazî te bikin li ser vê meseleyê hinek di sê mijara em ji xwe re diyar bikin. Çê dibe disa. Tabii kînga hûn bixwazin em hazir in. Mala te ava be xoca. Em em miletê xwe re em hebin besî me. Xwedê ji te razî. Ser çavê min ratî, ser serê min ratî. Xwedê ji te razî. Bira kerem zî mala te jî ava be. Jî ji me re bû alîkar. Temaşevan nêja hefteya were roja şemiyê. Eka wê kîja mijara em ji xwe re bikin der heta vê saetê em ê li van dera bin. Ya rast ez jî nizanim. Lê heta hefteya were roja şemiyê saet nihan. Bibînin di xêr û xweşiyê de hay ji xwe hebin emanetê xwe bikin.